Îro bi balafireke bê mirov artêşa Tirkiya dagirker êrişê navenda asayişa ku ji bo pêkanîna aramiyê xebatê dike êrişê wê hate kirin ku di encama vê êrişê de zirarên madî pêk hatin ji xwe têkildarî êrişê asayişê ji baweke berfirehî agahî bi raya giştî re parve kir di kêliya êrişê de jî nûçegana me Cûdî Elî berê xwe da wir û agahiyên berfireh radigihîne. Artêşa Tirk a dagirker bi riya balafireke bê mirov êrîşî navenda hêzên asayîşê ya li Qamişloyê kir. Nûçegihana me Cûdî Elî û Kemîrevan Fewaz Mihemed yekser berê xwe dan cihê bûyerê. Vê sibê dewleta Tirk a dagirker bi balafireke bê mirov di saet 11 û nîvê sibehê de navendeke hêzên ewlekariya hundirîn asayîş ya li herêma pîşesazî ya bajarê Qamişlo ya nêzî çerxereya Efrîn li aliyê rojhilatê bajêr dikeve, bombebaran kir. Niha em derbasî odeya bombebaranê bi xwe bûne. Ev odeya ku vê sibehê hatiye bombebarankirin, dîmenên rasterast ji we re radigihînin ji nava bûyera ku li vê derê çêbûye. Weke hûn jî dibînin odeyeke cihê kar û xebatê bû li vê derê. Endamên hêzên ewlekariyê xebatên xwe didan meşandin. Ev cihê hatiye bombebarankirin ji nava seqfê li jorê ku bi awayekî zerareke madî mezin dîtiye vebûye. Hûn dibînin ji vir de topbaran hat û bi xwe re zerareke mezin di nava odeyê hemû de jî çêkiriye. Piştî êrîşê Navenda Ragihandinê ya Hêzên Asayîşê bi daxuyaniyeke nivîskî li ser mijarê agahî parve kir. Asayîşê diyar kir ku di êrîşê de navenda wan ya bajarê Qamişlo hatiye ermanckirin û wiha got, Di êrîşê de tenê ziyanên madî pêk hatiye. Asayîşê da xuyakirin ku ev êrîş bi ermanca têkbirina aramiya li herêmê ye pêk tên û ev tişt anî ziman, Ev êrîş şerekî dirûnî yê li ser gelê me tê meşandine, dixwazin aramiya li herêmê têk bibin. Asayîşê dawiyê careke din teqezî li ser wê yekê kir ku ji bo ewlekariyê wê xebatên xwe hîn xurtir bikin. Doh jî bi balafireke bê mirov êrîşê Çiyayê Qereçox a Dêrikê hatibû kirin. Beriya wê jî careke din 19 Tebaxê artêşa Tirk a qirker bi balafireke bê mirov êrîşî cihekî nêzî nexweşxaneya Dil û Çav a Qamişlo kiribû. Balkêş e piştî têkçûna êrîşa leşkerên hikûmeta Şamê û çekdarên Dîfaa El Wetenî ya li rojhilatê Dêra Zorê, dewleta Tirk êrîşên xwe yên li ser herêmê hîn dijwartir kiriye.